Rêkeftinama evro ya hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê çawa dibînî? Destê ton xweş bin eke rêkeftina wan a dirist bit. Weke her ya berdewam bit. Ne ku wextî bit û xapandina xelkê bit. Em hez kin ya berdewam bit û em jî wekî xelkekî bi şên hema bi xwe bijîn. Te bawerî heye ku ev rêkeftina dê berdewam bît? Manê min got te ez hez dikim ya berdewam bit bes min bêje şika şika tê de heye. Mam evroke hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêmê rêk keftin. Te bawerî heye ku ev rêkeftina ser Walla ava ava tiştekî tiştekî hindê boş bû bû şebê Iraqê no Kurdolo te gotin. Ava boşî xirabî nîne. Hadî may ku îca di her welê hêtin. Her bite boşî. Are wala. Ku borî heye ku ev rêkeftina ew berdewam bî. İnşallah dê berdewam bîtin. Gelek gelek elhemdülillah pêk hatin. Mesleheta feqîrî daye, alemê daye. Erê wallah am e am. Xêra miletî daye, xêra feqîrî daye. Eg manege pêk bên diyarim moçeyê mane. Moçe jî bêten sekesîke nefer tê danîn. Heke bêten yanî yê min mesela dibêjim 450 e. Yê yekî 600 e, yê yekî milyonek e. Ew para xir dê te sîkê de şûl dê pê te kirin. Dê deweran pê te kirin. Kes namîn te rastiyay. Li gavkê xirt rastiyay ne. Xêra feqîrî de ye, zengînî minet pê nîne. Ev ê meselen bê ratib pê minet pê nîne bes şûlê xira am nîne. Xwedê taban de geleka baş bîtin. Yanî ev rêkefne faydê me xira daye. Faydê feqîrî daye, faydê yanî vê alemê xirê daye. Teqrîben ev e nêzîkî 75 roja mûçe nedayîn. Wellahî dîtina min dest xweşî li her du hikmeta dikin bo vê rêkeftinê. Mifayê her du hikmeta daye û xwe taybetî mifayê hawelatiya dane. Dê bazar ve bîte ve dê bêna alemê fireh bêt yanî rêkeftineka geleka baş e îşila ya berdewamî jî bît. Mam evroke hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê her du rêk keftin. Carê ev rêk keftine ve bû hewa çawa bû? Xwedê gelek wela we. Alemiye keyfa alemê hatî û maaşê alemê bên dê alem jî jît û înşallah Xwedê her wisa berdewam ket. Te bawerî heye ku ev rêkeftin dê her ya berdewam bît? Xwedê hêviya Xwedê pa heta bigavê înşallah dê berdewam bît.